ده li koşka spî rojnamevanekî pirs ji Serok Donald Trump kir ka çima ew pişta Tirkiye digire neya hevbendên Amerîka Kurdan di şerê Daeş de. Serokî got ew pişta çi leyanan nagire lê tiviya şerê Sûriya zû bi dawî hatibe. Ev gelek salin em li Sûriyê ne diviya şerê li Sûriyê dem Kurd baye û gelek Kurd baye biçin wir û derkevin. Kurd dostên Amerîka di şerê herî xwînî da dibêjin careka dî Amerîka pişta xwe dama û xiyanet li me kir. Tirsawan ji dûbarebûna karekî diyê artêşa Tirkiyeyê û hevbendên wê bi şêweyê karê wan li Efrînê. Amerîkan jî xayîne ji berê de xayîne û xiyanet me re kir û em carekê jî firotin. Xelk hatin kuştin, jin hatin revandin û gelek xelk ji malên xwe revîn. Tirkiye bi şêweyekî nemrovane reftar li Efrînê kir. Em ditirsin heman karî dubare bike. Biryara şeva yekşem ya Serok Donald Trump piştî peywendiya telefûnê digel Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bû cihê rexneya dost û neyarên Trump li nav û li derveyê Amerîka. Lê dengên pitir hatin bîstin yên dostên nêzîkî Trump û partiya wî bûn. Li Instagram piştevanê Serok Trump di piraniya siyasetên navxwe de di peyamekî Twitterê de nivîsandiye. Bi piştaxwedana Kurdan me peyamek herî xeter de. Amerîka ne cihê bawerê ye. Di peyamekî Twitterê de kira hemgotibû em ê li Kongresê biryareka dû partiyan pêşkeş bikin ji bo cizakirina Tirkiye eger Sûriya dagîr bike û em ê daxwaza ragirtina endametiya wê di NATO de bikin eger êrişî hêzên Kurdan bikin ku alîkariya Amerîka kiriye di şerê ji navbirina xilafeta Dewleta İslamî Daeş de. Diyara Serok Trump hindek caran sebir namîne yan bala xwe nade ser ragirtina serkeftinê. Gelek caran me serkeftin li rojhilata navîn bi dest xistine û me jê ra gelek zehmetî dîtine. Lê me karek baş ji bo ragirtina wan nekiriye. Pentagon Wezareta Berevaniya Amerîka di vê navberê de asê me ew dibêje ew piştevaniyê li karekî çekdariyê Tirkiye di bakurî Sûriya de nake. Diyara rexnewna razîbûnên li hember biryara vekişana serbazên Amerîkî ji Sûriya hinekê Serok Trump paş vekişandiye. Wî gefin wêrankirina aboriyê Tirkiyedan eger hêzên wê her karekî bikin sunûrê xwe derbas bikin. Ez bawer nakim em dê rewşeke baş de bin gefan lê Tirkiyê bixwin û ka çawa toleyan ji hev bistînin. Girîng e bi hevkarî li erdê kar bikin û cudahiyan nehêlin. Televizyona Sûrî îro sêşembê vîdyo weşandine dibêje hêzên Tirkiye dest bi operasyonê xwe kiriye û derbasî parêzgeha Hesekê bûye. Lê Wezareta Berevaniya Tirkiye dibêje wê amadekariyên operasyonê kirine. Xelkê bajarokê Tel Abyad jî li nêzik sunûrê Tirkiye ku serbazên Amerîkî ji bingehê xwe li wir vekişane xwe pêşandan kirine. Tirsa karbidestan li Pentagon ew e komela tundreya Dewleta İslamî Daeş ku dijmina hevpişka Amerîka, Tirkiye û Kurdan e delîveyê bibîne û careke dî serî helde. Ajansa Hawarçûnê ya Nifneteweyê jî dibêje renga nêzîkî 300,000 kes derbider bin eger Tirkiye êrişekê bike wê herêma Bakur û Rojhilata Sûriye. Egerçî karbidestekî rêveberiya Serok Donald Trump gotiye dengê Amerîka ku biryara serokî nehelkirina lempê keske ji bo operasyoneka Tirkiye.